Ew birakê wî xweyê wî tev heye. Di birê min jî ew jî ê di binya mir bûn. Yek Osman yek Seyîdxan. Ê biçûçik pêşî lîseyekî dixwend ew jî derket derket ji derve. Du sala ma li Bîngolê şehîd bû. Yanî gelkî wî çaxî zehmetî bû. Bi zehmetîkê gelkî tiştiyê wilo yanî gelkî zehmetî me dît heya me ji Bîngolê anî. Sê carî 20 heb bûn sê carî me axayî vekiriyê me em li wa geriyane heya go me dîtiyê. Me anî bi zorliqê bi yanî gelkî zor bû wî çaxî wî zemanî. Di birê min şehîd in. Me anî vî mezerê Hecaca ê şehîda erê û bi dû de di salî wî zaten nû ew şehîd bû ê ser lêrcî Osman. Ew wî jî li Bursa textorî dixwend. Textorî dixwend sala dawiyê bû sala şeşa bû. Wextê êmey biçûk Seyîdxan şehîd bû birê min şehîd bû. Ew hevalê xwe heme bi di otopoza hatin, seloxan avêtin. Wî çaxî yanî gelkî jî siqî hebû. Berî niha bi 32 sala. Bi di otopoza hatin teezî heme textor bûn ê tipê bûn ê sala dawiyê bûn. Hatin teezî ha ev mezerê Hecaca hejandin. Û bi dijmin bi sîleha ket nav me de. Yanî zaten ji wê teeziyê derbas bûn me got qey çûn xwendina xwe me kir nekir yanî malbat em hişê me ner serê me bû. Yanî îsanê ê xerîb ê çewrê hevala dosta gotinê got yanî bimînî şev li vir got namînim ê em ê herin vegerin xwendina yanî bursa cihê xwe. Wî çaxî her her du otopoz tevlî bûn. Ew qatextor ê hevalê birê min. Piştî birê min şehîd bû teziyayî li erdê ew jî çû. Ew jî çû ew jî wek wî du sala ma û ew jî li Erzîncanê li wir şehîd bû. Cewaba wî hat. Ê vêca sireklî min çîro dema ku dihat diçû mektebê dihat ne ew tenê ê di jî. Ê biçûkê wî jî Baran jî Kanî jî her çar lawkê min yanî sireklî digo hema ku firset bidana dirûniştin hêla min dirûniştin digo yadê ka çîroka xalê me ji me re bêj. Sireklî yanî çîroka Xalê wa min jêr digot dawa wilo dikir. Min jêr digot me ew behs ji war dikir. Me digot wilo hat serê me, me wilo dît law, wilo bû, wilo bû yanî her tişt girtina bavê wî sireklî dihatin me, sireklî bavî digirtin yanî me eziyet gelkî xwar. Gelkî yanî zarokê me heme yê got navê Navê bav di zîndanê di nav şandinê min nav li wa kirine hatine dinyayê. Me eziyet gelê xwe axirê rizgarê min mezin bû. Ciwankî pir delal bû, pir qenc bû. Çavê xwe vekir di nav lêxistinê di nav xebatê dibû û heta giha berxwedana Nisêbînê. Medî ber mixribkî bû, Medî hat malê. Telefon ji me re hatin hevalî geriyan ku way bê we bibînê. Wila hat em dîtin. Xwekê wîna rabûn xwarin çêkirin jê re jê re ew keka wilko nermikî wilo xweş bi şîr çêdibê jê re ji wê hez kir. Rabû ser xwe wile xwarin xwar xwayî gotiye digo go birê min go Rizgar go ka serê xwe bişo. Rabû ket banyo xwe şûşt hema gelkî me'dî kirîbû. Hema hema digo zê herim digo hevalê me zarok ê zarok hene tê de nin digo zê herim. Îca wextê axirê xwe xwe şûşt xwarina xwe xwar yanî timamê sê çar saeta li ba me nema. Di hevalî wî dijî ew jî şehîd bûn ew jî pê re bûn. Îca rabû ser xwe wextê xatir ji me xwest bavê wî na wilo hat destê me yanî wilo ez jî û bav jî û me fêm kir yanî wilo tişik dilê me Wilo hunerkê rûyê wî niha ez dibêjim ber çavê min xwe hilmêz kir got destê min maç kê min dest nedayê de ê sirik dî wek hevalê me yê tê rûyê me û de wilo qelbê min lê xist dîsa jî destê min kişand maç kir û got li xwe binerin û got bi xatirê we û goya dê li çiya jî miqate bin. Ê biçûkê wî. Rabû bavî na wextê çû destê bavê xwe jî bavî na got la got rizgar rûnê got vê neqlê got tiştin dikevin dilê min sankî tê vê neqlê tê herê la ê te bikujin tê şehîd bibê. Min dî li serê xwe rakir li bavê xwe nerî got ya bigot tu çi li wilo dibêjî got ew qehvalê me li wê dirê ne got tu dibê rûnê. Min dî bavê yî jî wilo got zê vê jî bêjim. Got em ê ji bê hema got vê neqlê wilo ez xewna dibînim dilê min diyê we got tê şehîd bibê rizgar. Got, Biya bavê xwe bikê ner. Wala çû, çû xatir ji me xwest. Min têr maç kir, xwî maç kirin. Min got tu hevalê xwe emanetî Xwedê bin. Min devê xwe xist qirka wî. Min bên kir ew bêhna gula, bêhna misk û emberê jê dihat law. Min bên kir ema ew jî hizkin bû ha. Yanî bê neqlê, yanî wek wilo, yanî ew geşbûn wilo ew çik di royê wî tune bû, dêmekî son xatir bû. Wela me hevdu bêhn kir, maç kir û çû. Heya ket asansorê jî wilo bi qolîdorê dimû xwe ya wî bavî me lê nerî û çû law. Zaten heft roja di wê çikê di mala û roja hefta bû. Roja hefta bû wela telefon ji me re hat ku vayê ku ku heval Rizgar hevalê vekirin ku ku birîndar e ku birine qisxaneyê herin. Ê şer bû yanî nedişin ku kes derkeve ji derve. Çilo mesele ku nexweş heba, nexweşî, siqintî heba, tu li wa digeriya te çîka erebê dida, pîlaqe dida, te nav dida, tu ji nûka derbas dibû, tu ji mal derdiket. Ê ez û bav wextê ku nûka ku birîndar bû hevalî iştexilîn wek ku dibê merov hevdu zanê bi dilê hev zanê bavî ku mala min xera bû. Ku agir pê ket ku rizgar çû. Wextê ku wilo got min şîq da, min qîj da, min got çawa devê te digerî tu wilo ji rizgar dibêjî? Min got birîndar e, wa dibêjî milê xwe birîndar e. Got ku mala min xera bû ku rizgar çû. E. Rabû ser xwe wela ê cîranê me nerîn got min ji dest xwe ez û bave û çûn wela û xwîşka wî û xwa min Zozan ew jî zaten ew jî wek we di nav çalişma de bû ew jî derket û ew lawik her du niha li Ewropa ne. Rabû ser xwe wela li wê derê cîranê me hatin erebe ajotin ew li dwa geriyan. Hejmar dan wana û em derbasî qisxanê bûn. Nediştin ku wekîlê me jî têkevin bajêr di zaten hemil ji dervî qisxanê bûn. Bica qey wextê ku anî bi ambulansê anî qisxanê wekîl jî hatin qisxanê ê em jî miletê me tune yê sadece her du xwîşkê wî ne Rojîn û Şîlan û çiyakê min û bavê wî û ez û Zozan in û ê di heme ê din in. Heme royê wa girtî bi sîleh û qisxane girtine hema tije ne. Wala em çûn ber derî me kir nekir nehiştin gom tê kemnê de wextê gom nehiştin gom bibîne ferzan go textor û hemşîre û saliqçî hemil me bûn yek. Zaten hemil ji karê wa avêtin. Hemil me bûn yek. Min go min go ka ez rizgarê xwe bibînim. Nehiştin. Wextê go nehiştin ez ser xwe çûm. Min got demekî rizgarê min şehîd bûye. Bi da qîja vêca wî çaxî textor keçikê wek te ê kurd li ber serî wî bûn. Li dû re hatin teeziyayî. Wextê dengê te kir got çavê xwe da hev. E. Got wî çaxî got eynî got çavê xwe aha wilo da hev. Got çilo qîjniya te hat got çavê xwe da hev got zaten hemû giriyan got ji bo wilo jî zaten bi nav me ketin û hemû ji çîk avêtin ser wana. E. Û rizgarê min şehîd bû. Hema digot ez ê bim şehîdê Kurdistanê, tu bû şehîdê Kurdistanê. Ez qurban tu sax bû te digot ji min re bê şehîd. Wextê te got min got Bismillah Rehman û Rehîm. Çilo wilo dibêje layê min. Ev rizgar çima wilo dibêje? Wa tu bû şehîd giha. Digiha meqseda xwe delalê me. Şehîd bû, axirê ji me standin, milet jî li ba me tune bû law. Textor û hemşîre hatin me bi derzî li min dixistin, li bav dixistin, li xweyê dixistin. Ê piçûçik êrîşî wa ji derve êrîşî dijmin dikir, zarok bû. Ji me standin derbasî Mêrdînê kirin di aliyê di binevê di kuja derîr bû me nedî di aliyê me li birin û şandin birin Mêrdînê zaten heft heb bûn şehîd tev li wî heft bûn erê û birin Mêrdînê birin Mêrdînê şeş roja ma roja wîna wekîle û ketin dewrê de û ebûqat û her kes law rabû wê rojê yasax rakirin. Ji bo Delal rakirin, çend saeta rakirin, rakirin Delal anîn li gor dilî bû. Nisêbînê bû qiyamet. Nisêbînê rabû ser linga. Yanî tiştê got te dixwest, ew gotin te ji min got wê balkonê son roja wextê got xwe şûşt xwayî xwarin da tanî yanî hatî xatir bixwazê ku qehwa kêm û cam çêk şîlan got birêm got xwarinê mê deyne tu dibê qehwe got got ez û ca xwe mê qehwa kê vexwin got ji ba me herin li balkonê em her du ser kursî rûşin çixarak pê xist da destê min yek min vexwar yek wî berdeqa qehwê min xist devê xwe got yadê got gorokê got tiştik bibê. Tiştik min bê yadê, got gerek tu bi qewet bê, tu bi hêz bê yadê, got min yadê li dayika xwe bine, got dayika di şehîdayê. Got gerek tu jî wilo bê yadê. Got keş kesî çêtir tune. Min got rizgar wilo nebêj. Min got nefesa min e, min got tiştik te bizer. Got yadê, got kes nefesa kesî tune ye. Got ev qasa li mala te. Got kija rojê kija dayik pişta piştî şehîdê xwe re çûye. Got heyat dewam dibe. Got çê nabê wilo nebêj vê gotinê nebêj. Got man got tu xwe Osman e, tu xwe di şehîda ye, tu ca rizgar e, tu ca baran e. Got çawa tu wilo dibêjî vê gotinê nebêj. Û got yanî û got heta got ez Nisêbînê nehejînim ranekim ser linga got ez çavê xwe nagirim şehîd nabim. Wî ca wela wilo kir. Wela Nisêbînê hejand. Wela Nisêbînê hejand. Wela bi hezara. Wela yê ku me nas dikim dû re hatin teheziyê. Ê Tirka, ê Îzmîrê, ê Stenbolê. Wela navê wî bi hezara tevlî bûn law. Wela wela eyn xeyalê te hatin cîh delalê me. Delalê me, çavzerê me, wela te xeyalê xwe anîn cî ez qurban. Hatin cî wela law hatin cî. Tu layiq bû law, tu layiq bû law, tu layiqî şehadetê bû, dêmekî tu rast bû law, te hîn tu sax bû te ji min re te digot ez şehîd im law. Te digot bê şehîd rizgar. Min jî min digot çawa layê min wilo dibêjê. Ez bi qurbano delalê min û çîroka yî wilo bû law wela. Êla wela behweriya me li wana yê, rêberê me tê, li şervanê me tê, li şehîdê me tê, li miletê me tê. Em Kurd hemî yek in law. Em Kurd tevayî bûnî yek, em wê gelkî serbilind in, kêfa me tên, kêfxweş in, moral in. Lê wela yanî bi me tê lê bi wan nayê. Û em dixwazin ku ji bo yanî em dixwazin ku tevayî em bi yanî yek bin û Kurd û Kurdistan em dawa heqê xwe, hiqûqê xwe, axa xwe, zimanê xwe dikin ku wek her însanî em jî bi ser kevin, bikin mafê xwe, heqê xwe, axa xwe, hiqûqê xwe, zimanê xwe, mektebê me hebin law, zimanê me hebin, zarokê me yanî Ew li me bipirsin, ew bin xwediyê heqê xwe, ew bibin yanî neherin ber destê wa qereqolê wa xwe îfade bikin, ber ê xwe xwe bikin law yanî em vê dixwazin. Em Kurd û Kurdistan dixwazin law. Law ser vê ez çi dixwazim bêjim? Ez dixwazim ku miletê Nisêbînê û ê ê Kurda ê me teva ê ku li vî dengê min bike law. Tev di va şehîda vê te'bê, vê kedê, vê şopê axa xwe yî mibarek ku her bi hostik ji axê da xwîna şehîdê me lê rijiyayê law. Heps û zîndana serê çol û çiya law, başûr, bakur, rojhilat, rojava law. Gerek hemî dengê me bikin law, hemî yek bin law, hemî li şehîdê xwe, li serokê xwe, li doza xwe, li ciwanê xwe, li şervanê xwe xwedî derkevin. Em bi heta nefesa sonê em bi war ni law. Bera çavê xwe vekin, bera bi yek bin law, bera îxanetê bi şehîdê xwe re, bi doza xwe re, bi şervanê xwe re, bi xwîna xwe re nekin law, miletê xwe re nekin. Em vê dixwazin. Em bindestiyê naxwazin. Em dixwazin ku yanî em aşîtiyê dixwazin, serokê me jî azad bê. Ê girtîkê me yê heps û zîndana heme azad bin law, derya heps û zîndana vebê. Tevayî law, tevayî. Aşîtiyê em dixwazin. Aşîtiyê. Çavê te li kolanê Nisêbînê ez ê çilo bimeşim û çilo derkem hevalê Rizgarê di kuja kolanê di qarşî min ez ê herim kujanê tu ne tê de yî. Gotibû piştî çavê te re ez ê bim derwîş û ez jî herim. Bi gerîla û xwe berdan va qada û digot Hemid hatin pêşiya Hemid got yadê Mihemed hatine di şopa Rizgarê te yadê. Wey yadê bi qurbana wa bê lao lao yek ji yekî de. Qurbano delalê min o rizgarê min o bi qurbano heyata min o bi qurbano şervanê min o weyla ca te qurbana te û hevalê te şehîdê Kurdistanê te va bê lao. Weyla dayikê we nemînên delal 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 wezê bi qurbana delalê dilê xwe bim yadê û mane ez ê îştixaliyê gote ji mir gotin ez ê li hev bitilînim lawo son xatirê gote ji min xwesto û te go yadê te raj destê min o te go yadê wek Her dayika bera serê te ra kirî bê delal û. Û te got ji wa dayikê wilo qes hes nake û min serê xwe ra çawa tu ji min bê tu di nefesa min ya dê ma ne tu xwe şêra ê wilo te nakevê ya dê te wilo ji min goto û ez bi qurbano delal ma ne wî çaxî qudûmê min pişta min ji kes min got wila rizgarê min çûyê û min bi qurban bê wey xerab bê ma ne min digoto wextê tu şehîd bûyo û ma ne mû hevalê xwe dinyayê biçûk û mezinê nisêbînê û digot bela nisêbînê xerab bê piştî çavê rizgaro. Wey zemînê, wey zemînê, mane min serê xwe radikir û min digot Xwedê û nisêbînê xerab ko û mane xeyalê dayika te hat cî û nisêbînê hejandin, wile hejandin, dile hejandin ez bi qurban û delal delal. Ez bi qurban û Ez bi qurban û ez bi qurban û ez bi qurban û dinya serê ca te xerab bûyo la û Wela goz dihatê min ser vî mezelî û bi qefla bi refa ciwan ji mehelê dihatin ba ca te la û Wela heran ser serê war diçûn dihatin la û Wile ca te serê xwe ra dikir li wa nerî rizgarê xwe di nava netîla û ez bi qurban min pêça digoya dê em hemû rizgarê tenê destê xwe davêtin ser stûyê min dora meselê te la Wey ez nemînê wey ez nemînê weyla min li wa dinerîyo min digo ez bi qurbana we hema rizgarê xwe bûn heme willa. Got ra me hey dengê min dirê.